Îro, Encûmena Asayişa Navdewletî ji bo agirbesta ku wê li Sûriyê bi rê keve dicive. Encûmena Asayişa Navdewletî wê plana agirbesta ku Amerîka û Rûsya bi hev re pêk anîn wê biryarekê li ser serdest bike. Di heman dema ku de Mistura û tîmê xwe û grûpê piştevaniya Sûriyê bi hevrêzî li gel Encûmena Asayişa Navdewletî wê civînê û şêwerdariyê de bin ji bo ku plana agirbestê bi ser keve. Her ji encamê wê pêvajoya siyasî di navbera hikûmetê û opozisyonê ya danûstandinan berdewam bike. Di vê derbarê de Obama ragihand ku wê welatê wî hemû karîn û derfetên bi serketina plana agirbestê li Sûriyê bi kar bîne. Di heman dema ku da zanîn ku divê Esed li ser kursiya desthilatê nemîne. Obama her pê de çû û got ku heta niha man û nemana Esed di navbera Rûsya û Îran û Amerîka û opozisyonê û hemû dewletên peywendîdar bi krîza Sûriyê ve cihê nakokiyê ye û her didome. Ji ber vê yekê bi gotina Obama aliyekî bê alîgir di krîza Sûriyê de tune ye. Lewra bi gotina Obama ew şerê ku li Sûriyê diqewime ne şerekî navxweyî ye, lê belê şerekî navherêmî ye ku bi wekalet li ser qada Sûriyê bi rê ketiye û her da zanîn ku bi dawî anîna Daişê ango li Sûriyê divê şer bê bi dawî anîn. Ji aliyê xwe ve şanderê navdewletî ji bo krîza Sûriye de Mistura ragihand ku îro ew ê ajandaya danûstandinan di navbera hikûmetê û opozisyonê de eşkere bike. Di hema dema ku serokê şandeya opozisyonê Es'ed Zu'bî goman û bêhêvîbûna xwe li ser birêketina danûstandinan eşkere kir. Ji ber bi gotina Zu'bî, Esed û Rûsya û Îran di plana agirbestê de ne ciddî ne. Her di vê derbarê de Zu'bî pê de çû got ku plana agirbestê bi ser nakeve. Ji ber vê yekê bi nerîna Zu'bî wê plana B ji bo dabeşkirina Sûriyê ku di navbera Amerîka û Rûsya de pêk hatiye wê cîbicî bibe. Di hema dema ku Rûsya ew yek red kir û Amerîka bi têkdana plana agirbestê tometbar kir. Her di vê derbarê de, Desteya Bilind ya Danûstandinên Opozisyonê ji aliyê xwe ve ragihand ku ew du hefteyan ji bo agirbestê moletê dide, eger bendên 12 û 13 û 14 ji biryara navdewletî 2254 yên mirovî hatin cîbicîkirin, lewra ew ê dirêjiyê pê bidin. Di dema ku divê aliyekî bê alîgir plana wê agirbestê pêk bîne. Ji aliyê xwe ve, hikûmeta Sûriye û Hêzên Sûriyeya Demokrat û piraniya grûpên çekdarên opozisyonê pabendiya xwe li ser plana agirbestê eşkere kirin, di heman dema ku DAIŞ û Nusreyê û alîgirên wan ew agirbest her wan li xwe nagire. Lolo Xan, Rûdaw.